Naskirina li hember xwedîderketinê. Gava ku mirov baweriya xwe bi Îsa Mesîh eşkere dikin, divê em pê ewle bin ku ew bawerî bi rastî jî ber bi jiyana herherî ve dibe. Prensîpek pir xurt bi armanca sereke ya nivîsandina Mizgînî ya Yuhenne ve girêdayî ye. Were em tevî hinekan vê mebestê kişf bikin. Yê ku Yuhenne di beşa 20 ayeta 31 de bi xurtî eşkere dike, armanc ev e. Îsa li ber şagirtên xwe hîn pir mucîzeyên din çêkirin ku ew di vê kitêbê de nehatine nivîsandin. Lê belê bona hûn bîr bikin ku Îsa Mesîh lawê Xwedê ye, bona ku hûn bawer bin û bi navê wî di we de jiyan hebe, vana hatine nivîsandin. Ev armanca sereke ya Mizgîniya Yuhenne ye. Tişta ku em ê niha li ser bipeyivin pir bi vê armancê ve girêdayî ye. Werin em te tenê paşxanê ronî bikin. Axirîya de Yuhennayê îmdikar wê behsa serjêkirin ji ber ku Hêrodês padîşeh û fesadiya xwe ya exlaqî rû bi rû ma. Orşelîmê rewş her ku diçe dijwartir dibe. Îsa biryar da ku ew li Orşelîmê an Cihûstanê derkeve û here Celîlê. Û bi wî re çar şagirtên wî Andrawos, Pêtros, Fîlîpos û Natnayîl hebûn. Di beşeke berê de me lêkolîn kir ku Îsa çawa wan nas kir. Demek dirêj bû ku Îsa dîsa rastî wan hat û li Celîlê hezkirina hînkirina wî bihîstin û biryar da ku li pey wî herin û nêçîra xwe berdin. Nexşeyek li ber destê me ye û dema ku ew ji Orşelîmê derkevin û gava ku ew biçin ser sînora Samaryayê. Ew ji çemê Udronê derbasî dibin û ji ber ku cihûyan qet nikaribû di ser Samrayayê re derbas bibin. Em ê li ser wê bibînin tu têkiliya bi Samaryayê an jî bi Samariyan re heye. Di vê qonaxê de Îsa bi vê kevnaşopiyê ve girêdayî bû. Lê paşê em ê bibînin ku ew çawa kevnaşopiya Yuhenna serê çarê bin pê dike. Werin em li ser nexşeyê berdewam bikin. Îsa çû Nisretê û ez difikirim ku Nisret ew cih bû ku Îsa piraniya salên xwe yên zarokatiyê ku weke xerat lê derbas kir. Ji wê derê ew çû Qenaya û di wê dawiyê de Kefernehûmê û ez difikirim ku Îsa li Kefernehûmê bi qasî 18 mehan ma. Îsa li Qenayê rawesta û çûbû. Pir, çimkî tiştê ku li Qenaya qewimiye bi armanca Yuhena di nivîsandina Mizgîniyê de ye. Armanc çi ye? Armanc ew e, lê belê bona hûn bawer bi min bînin Îsa Mesîh lawê Xwedê ye û bona ku bawer bin û bi navê wî de jiyan hebe. Vana hatine nivîsandin. Werin em bixwînin ku çi qewimî li Qanaya Celîlê. Û roja sisiyan li Kanaya Celîlê dawetek hebû. Dayika Îsa jî li wê derê bû. Îsa û şagirtên xwe jî hatin dawetkirin. Û di vê beşê de şagirtên wî pir caran ew çar in ku behsa wan dikin, Pêtros, Andrawos, Natnaêl û Fîlîpos çi hê nebû. A mezin û diya wî Meryem amade bû. Ew li Nasretê dijiya ku bi qasî 16 kîlometriyan dûrî Qana bû û gelek caran xizm û hevalên wê di şahiyê de bûn. Ka em berdewam bikin. Û dema xemr kêm bû, dayika Îsa jê re got, Xemra wan nîne. Çîrokek naskirî û hûn dizanin ku çi qewimî. Îsa av veguherand şerab. Wî bi taybetî jî dibêje ku heke şeş kopên tê tê de hebin û pir caran qebreyeke yekê ji wan bi qasî 95 lître be. Wê gavê ger em 95 bi şeş pir bikin, em ê bibînin ku bi tevayî 570 lître ye şerab. Tiştê ku mesele xerîbtir dike ew e ku hejmara wezên ku hebûne û pêdivî ye ku werin rakirin hejmara xemrê ye. Ev ji me re mezinahî û asta şahiyê ramanak dide. Tiştekî din jî ev e ku ev keramet piştî ku wan berê pîroz kirin çêbû. Şerab vexwarin û xilas kirin. Û Îsa şerabê duqet dike, em di hejmarên 9 û 10 de destnîşan dikin. Gava serokê şahiyê ew ava ku bibû xemir tam kir, wî nizanîbû ku ew ji ku hatiye. Lê berê xizmetkarên ku av ji kopê ve derxistibûn dizanîbûn. Serokê şahiyê bangî av zava kir û got, Deh her kes pêşiyê xemra qenc û pêşî zehf vexwarin. Ya ne qenc dibe, lê belê te xemra qenc hate niha veşartiye. Her çiqas van gelek şerab vexwarin jî, wan karîbûn xwedan qalîteyê vê şerabê ya bi mucîzeyî bilind bibin. Li vir mucîzeya yekem e ku ji hêla Yuhenne ve bi armancek zelal hatî tomarkirin û em di ayeta şazdehan de dixwînin. Îsa ev nîşaneya xwe pêşiyê li Kanaya Celîlê çêkir û qudreta xwe nîşan da û şagirtên wî jî bawerî bi wî anîn. Gava ku ew dibêje ku şagirtên wî bawerî bi wî anîn, bi îhtîmaleke mezin ew Petrus, Andrawos, Fîlîpos û Natnaîl bû. Wê demê gelek şagirtên Îsa tune bûn. Hîn jî dest bi xizmeta xwe dikir. Ayet dibêje şagirtên wî bawerî bi wî anîn. Lê wana bi çi bawer dikir? Werin em vegerin ser tiştên ku li Orşelîmê qewimîn yên ku li ser baweriya wan dizanin. Îtîrafkirina Andraw bînin bîra xwe. Me Mesîh dît. Ku şîrovekirina wî ev e, Mesîh nizane wateya vê peyvê çi ye. Mebesta wî ev bû ku wî bêyî ku giringiya xilasiya wî fehm bike, bi Îsa Mesîh wekî bawer kir. Werin em îtîrafa Fîlîpos jî bihesibînin dema ku wî got, Me yê ku Mûsa û Şerîet û pêxemberan de li ser wî nivîsî dît. Îsayê kurê Yûsif ku ji Nesretê ye, gava Îsayê kurê Yûsif li ser vê dibêje, Ma wî fam kir ku Îsa kurê Xwedê ye. Her wiha neguman, ji ber ku em wî paşê di mizgîniyê de dibînin ku ji Îsa re dibêje, Bav nîşanî me bide û behs e. Min gelek caran fêm nekir ku Îsa û Bav yek in. Di îtîrafeke din de Natanayêl re piştî ku Îsa jê re got ku wî ew di bin dara hejîrê de sax kiriye berî ku Fîlîpos ew îdîa bike, ew dibêje, Mamoste, tu kurê Xwedê yî, tu padîşahê Îsraîlê yî. Ma wî got, Tu kurê Xwedê yî, mebesta wî ev bû fêm kir. Em ne bawer in lê rastî ev e ku şagirtên wî bawerî bi wî anîn. Em di mizgîniya Yuhenna de gelek caran dibînin ku şagirt û şagirtên wî gotine wan bawerî bi wî aniye. Bi rastî bi baweriya ku ber bi jiyana her heyî ve diçe bawer dikin. Gava ku Yuhenna armanca nivîsandina vê eşkere kir ew e û ev hatin nivîsandin da ku hûn bawer bikin û heke hûn bawer bikin jiyana we bi navê wî hebe. Armanca wî ew bû ku em bi baweriya rastîn a ku wê me bibe hemberî jiyana her heyî ve bawer bikin. Li vir li Qanaya Celîlê zelaliyek pir girîng e. Ji ber ku ew dibêje ev destpêka ayetan e û Yuhenna hilbijart ku wê tomar bike û li gor zanîna me ew mucîzeya yekem e ku Îsa li ber çavan kir da ku wan bide bawerkirinê ku kurê Xwedê ye. Pirsek me ji bo raman û serlêdanê. Ger hûn li ser ezmûna xwe ya xiristiyanî bifikirin, hûn ê kengê wateya rastîn a baweriya bi Îsa Mesîh fam bikin. Divê em li ser vê xalê bifikirin ku em her du dadbar nakin û divê em li ser rastiya ku em jê bawer dikin bifikirin. Hin ji me wê bêjin ku ew ne rast e û kengî berê xwe da baweriyê. Ew di maleke xiristiyan de ji dayik bû, bawerî bi Mesîh anîn, lê nizane tam kengî. Gelek kes xwedî vê ezmûnê ne. Lê divê jiyana xwe de binirxînin. Û yek ji sedemên ku em dibêjin ev girîng e, ji ber ku îro gelek kes dibêjin ew bawermend in ji ber ku dînê wan xiristiyanî ye. Lê ev ne ya ku Yuhenna dibêje, xiristiyanbûn nayê wê wateyê hûn bawermend in. Gelek kes di maleke xiristiyanî de mezin bûne. Û ew difikirin mezinbûna wan di malek xiristiyan de wan dike bawermend. Anku ew di tevahiya jiyana xwe de diçin dêrê wan dike bawermend. Anku ew îmadbûna wan dike bawermend. Ev hemû rast tişt ne baş in. Lê hûn me bawer nakin ya ku me dike bawermend ev e. Ku gava em bi rastî baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînin, ji ber vê yekê em ê bibin xwediyê ezmûna ku ji nû ve ji dayikbûnê, wekî em ê di Mizgîniya Yuhenne de bibînin, da ku ji ber baweriya me di jiyana me de guhertinek çêbibe. Û em ê di Îsa Mesîh de jiyana her heyî hebe. Prensîp ev e, Wekî mirovên ku diyar dikin ku em bi Xwedan Îsa Mesîh bawer dikin, divê em piştrast bin ku ev celeb tevgerên me dê me ber bi jiyana her heyî ve bibe.